Dema xweş be bînerên Rojava TV. Em ê mijareke pir girîng îro behs bikin. Mijara ku gelek têkoşîn û berxwedanî di hundirê Rojavayê Kurdistanê û di Sûriyê de hate kirin da ku bigihêjin asta demokrasiyê û azadiyê. Gelên Sûriyeyê, gelê Rojavayê Kurdistanê di nav de Kurd ku ewqas têkoşîn û berxwedanî kirin da ku rejîmek ku 40 salî Kurdan çewisand, mafê Kurdan xwar da ku ew rejîm bihilwişe. Piştî ketina rejîma Esed ango rejîma Beis gelek hêvî çêbûn hem ji gelên Sûriyeyê bi hemû pêkhateyên xwe û Kurd jî di nav de û di Rojavayê Kurdistanê de. Gelek hêvî çêbûn, êdî demokrasî li Sûrî çêbû, êdî azadî çêbû, êdî her kes kare mafê xwe yî rewa ku di hundirê Sûriyê de pêk bîne. Lê mixabin ku sîstema nû ya piştî rejîma Esed ku hate Sûriyê birêve bir, ji rengê demokrasiyê û azadiyê ji ya rejîma Beis dûrketirî bû. Ew dûrketina wê hişt ku zirar bigihên pêkhateyên ku di hundirê Sûriyê de, heger Durzî bin, heger Elewî bin, heger Kurd bin. Rastî komkujiya hatin, rastî biryarên neheqî hatin. Bûn kesên mafxwar, ne kesên azadîxwaz. Ev ya zelal e ji her kesî re bê çawa sîstemeke serdest û desthilatdar bi vî rengî dike. Herî dawî jî îro ku di Sûriyê de hilbijartinên parlemana Sûriyê de ku hate lidarxistin. Ev demeke hazirtî jê re têne kirin. Partiyên siyasî nûnerên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê daxuyanî dan gotin em tevlî van hilbijartinan nabin. Sedem çi ye? Ji ber ku Ew sîstema serdest yan ku nû hatiye qaşo dibêje em xwediyê demokrasiyê ne, xwediyê azadiyê ne, em hatine azadiyê bidin gelê Sûriyeyê. Lê ew piçka azadiyê jî ku di nav gelê Sûriyeyê de hebû, ew azadî jî çewisand. Bi sîstema xwe, bi hişmendiya xwe, bi zihniyeta xwe. Ji xwe îro hilbijartin ku hatine lidarxistin, berî niha jî ku nûnerên Rojavayê Kurdistanê her wiha partiyên siyasî daxuyanî dan gotin em tevlî van hilbijartinan nabin. Biryar ew bû ji aliyê hikûmeta Şamê ya demkî Parlemana Sûriyê weke şanoyekê bê çêkirin û tê de tenê çar kursî ji Kurdan re derkeve. Ev nehat qebûlkirin ji partiyên siyasî ango nûnerên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê. Ji ber ku ev ya mafê Kurdan dixwe. Rêjeya Kurdan bi qasî berxwedana wa, bi qasî têkoşîna wa, bi qasî ku şerê terorîstê kirin, şerê rejîma Esed kirin, kesî wek Kurdan û pêkhateyên ku di hundirê Rojavayê Kurdistanê de, di hemû Sûriyê de dema ku em yan em hûrgiliyan bizanibin yan em cudahiyê têkin, berxwedan û têkoşîna herî mezin li Rojavayê Kurdistanê bû. Îro hilbijartin hatin lidarxistin lê gel neçû ser sindoqa, got rûmeta me qebûl nabe em berê xwe bidin sindoqan. Di aliyê de biryar wek teyîna derket. Di nav de hin Kurdên xwefiroş ji bo bercewendiyên xwe ew kursî qebûl kirin. Mijara me yî bernameya me yî taybet ya niha di demjimêr 8 êvarî dema Rojavayê Kurdistanê em ê bi we re parve bikin nîqaşên berfireh bi mêvanê xwe re Birêz Silêman Ereb endamê Meclisa Giştî ya PYD'ê zor spas tu bû mêvanê bernameya me. Gelek spas bo we jî. Her wiha Ehmed Omer edîtorê kanala Rojava TV. Spas Ehmed got tevlî me bû. Mamoste em ji cem te dest pê bikin. Yanî hûn partiyên siyasî, nûnerên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê we ev em bêjin hilbijartin yan ku a şanoya ku hikûmeta Şamê ya demkî hazir kiribû û êdî di çend saetan de kesên teyîn kirin we ev kes red kir, we qebûl nekir. Bi vê redkirina hanê de yan we yanî sedemên em ê ên zelalkirî, hûrgiliyên wê çi bû heta ku we red kir êdî we qebûl nekir hûn tevlî hilbijartinan bikin? Gelekî spas ku em mêvanê we ne û êvar baş wê hemû temaşevanên. Êvar baş spas bo te. Bi rastî ev qonaxeke gelekî giring e di dîroka Sûriyeyê de yan jî em bêjin di va kêliya de ku Sûriyeya nû hemû hewldan ew in ku were avakirin. Piştî berxwedanekî demdirêj ku bi zêdeyî 14 salan dirêj kir û di encam de piştî roşandina rejîma Baasê û yanî hêviyên ku hatin kirin ku em bêjin ji bo avakirina Sûriyeya nû. Ji bo wêna niha weke ku tê naskirin Berlemanê Sûrî yan jî Meclisa Gel ya Sûriya berî niha desthilata demkî ya Şamê li gelek parêzgehên Sûriyeyê hewldanê xwe kiribûn ku nûnerê gel derxê. Taban şekl û rêbazên ku didê meşandin berî niha jî mulahazê me li ser hebûn û berî ku ev hilbijartin dest pê bikin jî piraniya partiyên Kurdî em nabêjin em nûnerê gelê Kurd bi temamî ne lê piraniya hêzên siyasî Kurd li Rojavayê Kurdistanê me beyannameyek ji bo raya giştî jî zelal kir. Tê de me beşdarîbûna xwe di nava va hilbijartina de me diyar kir ku em beşdar nabin û me heta me boykot kir. Yanî me muqataa kir ku em tê de beşdar bibin û tiştê ku îro bû jî kesek ji hevalê me tê de tune bû. Çima gelek esbabê vê nake hene ji ber ku aliyatê ku ev em bêjin hilbijartin ku bi nav hatine kirin ne bi rê û rêbazên demokratîk in. Mamoste dikar şîrovekirinekê bidî. Şeklê yanî gelek dipirsin ev hilbijartin çawa bû? Şeklê wê çawa bû? Belê yanî desthilata demkî ji boy xwe li navendê li Şamê hinek komîte dane avakirin ji we re dibêjin komîteyên fireyî. Ev komîteyê fireyî êdî lêkolînek li ser hilbijartinên ku em bêjin ê Parlemanê Sûriyeyê çêkir û her parêzgehekî de çend endamên wanakê gerek hebin da diyarkirin û taybet li parêzgeha Hesekê 15 kes dane diyarkirin. Ji va 15 kesa pênc jî yên ku Serokkomarê Sûriya wê bide diyarkirin dimêne deh. Yek ji ji bo Serêkaniyê hat diyarkirin ewanakê bi riya xwe ya taybet ku bê hilbijartin û bê rêbazên demokratîk dana diyarkirin. Dimêne ne ji van ha sê li bajarê Hesekê, çar li Qamişlo û di do li Dêrkî. Ev komîta ku hatî avakirin ji aliyê wanakê ve ji bo her endam parlemanekî, her meqedekî 50 kesî didine diyarkirin. Ev gorî her kes meqadekê. Heger çar bin li Qamişloyê bine 200 kes, sê bin li Hesekê bine 150. Bi vî şekilî ev kesê hanakî îro kom kirin û hilbijartin çêkirin ku ew nakê di nava xwe de kesê ku xwe hilbijartine û kesê ku ji nava wan werine hilbijartin. Di vir de çar Kurd ji van niha çar Ereb yek Suryan dane diyarkirin ku ev nakê wekî qota pêkhate ye. Li Kobanê jî Kurdek yê dî Ereb di do û li Efrînê jî berê sê Kurdên ku ew jî nêzîkî wan e ji bo xwe bi şekl û rêbazê ku wan nakê xwestiye ji xwe re dane diyarkirin. Ê me helwesta me li beramberî vê Vê nêzîkatiyê an jî vê şeklê ku rêbazê dana meşandin ku qoteya Kurda, rêjeya Kurda ne rast e heger em bêjin ev nisbeya ku hatî diyarkirin. Yanî çar bi yekê bi bi siya dibine heşt meqadê Kurda li parleman. Di vir de ev na temsîla Kurda nakin. Çima temsîl nakin? Ji ber Kurd bi gelekî zêdetir in rêjeya wan nake di nava Sûriyeyê de. Yanî Kurd ne tenê li Cezîrê û Efrîn û Kobanê hene, Kurd li gelek bajarên dîtir yê Sûriyê hene. Meselen bi sedhezara li Helebê hene, bi sedhezara li Şamê hene, li Hemayê hene, li Sahlê Sûrî, li Latqiyê hene û li Dera û seranserê Sûriyê yanî nisbetekî gelekî bilind ya Kurda heye. Heger em vê nakê erê bikin û em qebûl bikin, bêguman wê bibe wekî pîvanekî ku êdî nêzîkatiya desthilatê ji bo Kurda wê bi vî Pîvanê ku yan jî rêjeya ku hatî diyarkirin bê û ji bo wê nake ti carî nayê qebûlkirin ku ev rêje li ser Kurda were ferdkirin ji ber di rastiya xwe de hilbijartinek jî çênebûye, îhsaek jî rast jî çênebûye û di vir de ev rêjeya ku heger were qebûl yanî hatiye niha meşandin û ji aliyê me de were qebûlkirin wê gorî wê nake wê di hikûmeta Sûriyeyê de, wê di sazî û dezgehên dewletê de, wê di destûra Sûriyeyê de, yanî di hemû gavên piştî vê nakê yê ku nêzîkî pêkhateya bibin, ew ê wê gorî wê nakê nêzîk bibin. Min ji bo wê me qebûl nekir. Yanî me got em vê rêjeyê qebûl nakin, em vê siyaseta ku rêbazên ne rêbazekî demokratîk hatiye meşandin, ji bo wê gerek em serê tifaq bikin. Bêguman yanî Tifaqa Demcê jî heye ya ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk ya Rêveberiya Xweser û desthilata demkî ya Şamê de heye. Ew jî heta yanî astekî em karin bêjin demcekî siyasî eskerî ye. Yanî bêguman niha Desthilata Şamê bê saziyên rêveberiya xweser nikarê Sûriyeyê birêve bibe. Yan jî em bêjin niha heta astekî hinek gav hatine avêtin ji bo xatirê em em hevdu timam bikin yanî ji ber ez wê jî zelal bikim em ne têne helandin em ne têne tinekirin em di nava Sûriyeyê nû de bi hebûna xwe em êdî beşdar dibin. Ji bo wê nake heta niha jî di aliyê siyasî de helwestê me Ji bo xatirê va hilbijartina yanî vê rêbazê ku dane meşandin bi vî şekilî ye. Îro dîsa jî hatin ew kesayetê ku xwestin dana diyarkirin ez karim bêjim ku yanî hatin tayînkirin nav berê hatibûne zelalkirin ti hilbijartinekî zelal yan jî şêwazekî demokratîk nehatiye meşandin. Ne tenê wilo ez dixwazim bibirin heger min piçikekî zêde dirêj kiribe yanî Ne tenê ew yanî siyasetên ku rejîma Baasê bi dehê sala li ser herêmên Kurd a, li ser gelê Kurd dabû meşandin, niha bi riya vê nêzîkatiyê xwe yê nedemokratîk û nerast li beramberî gelê Kurd dixwaze bide qebûlkirinê. Meselen di va komîteyên ku hatine çêkirin de Erebê Mexmûrî hene. Erebê Mexmûrî her kes zanê ev nake ne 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 li Cezîrê çêbûne. Ev ne hemwelatiyê vir in. Ev yan Reqayê ne, yan li Helebê ne, yan jî hinek parêzgehên dîtir yê Sûriyeyê ne. Heger em wanakê bênin ne tenê em yanî ne tenê ku hatine hilbijartin. Di perlemanê de wê çawa nîqaşa kembera erebî bibe? Bêguman ne ku tenê di perlemanê de yanî hatine wekî endam perleman. Na, di komîteyê ku hatine avakirin de ji ber ku hinek hêzên tarî li pey avakirina va komîte ne, hinek kesayetên xwe jî xistine nav de. Û çend kesayetên mexmûrî ne ku ji gundê ku guhertina demografî di herêmê kurdî de çêkirine hatine danîn û nîşankirin. Ji bo vê em va tişta hemû va nêzîkatiya em qebûl nakin, em red dikin. Yanî heta dawî jî em ê ji bo xatirê ku ev pîlan bi vî şeklî li beramberî gelê Kurd ya desthilata demkî û em tekîd bikin ku hinek hêzên herêmî ên navdewletî jî li pey in ku dixwazin hebûna Kurda di vê qonaxa giring ya Sûriyeyê de kêm bikin yan jî tune bikin. Belê mamosta vegerin cem te. Ehmed li gorî şopandina te ev kesê ku hatine teyînkirin ser çi esasî hatine teyînkirin? Niha gelek spas li ser vê tayîna derfetê û xêratnamê vanê te jî dikim. Niha beriya ku ez behsa tayînkirinê bikim, ez dixwazim bişekî behsa siyaseta tayînkirinê bikim. Bê bi çi rengî hatin tayînkirin û çima hatin tayînkirin. Niha niha Rêzdar Silêman jî daxuyanî kirin ku ew sîstema ya rejîma berê ku berê li ser herêmên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê hat ferzkirin wekî kembera erebî û siyasetên erebkirinê û yê dîtir yê ku li ser gelê Kurd hatin ferzkirin, îro roj dixwazin eynî sîstem carekê dîtir li hemberî Kurdan bidin xuyanîkirin û ya dinê jî ji sê sedema ve ez karim rave bikim, yek jî ev bû, ya dido ew xwestekên Rojavayê Kurdistanê yan jî ew biryar yê ku di peymana 29 Çileyê de hatin nivîsandin dixwazin bi şêweyekî din bi dest bixînin. Piştî ku nikarîbûn bi hêza eskerî bi dest bixînin niha îro roj dixwazin bi siyasetên xapandinê bi dest bixînin biriya van hilbijartinan. Ya sisê şevxistina partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Ez dikarim li ser vê van her sê xalan Şîrove bikin bê çima ev kes hatin tayînkirin û çi rengî hatin tayînkirin. Niha îro roj em dema ku em behsa kembera erebî dikin ku rejîma Be'es di salên şêstî li ser Rojavayê Kurdistanê ferz kirin û Mexmûrî anîn li vê derê bi cih kirin û Kurd ji Rojavayê Kurdistanê birin hundirê Sûriyeyê. Îro roj Kurd daxwaza sererastkirina vê kembera erebî dikin. Wê ev sererastkirin di kû derkê çêbibe? Di hundirê Berlemanê Sûriyeyê de çêbibe. Îro roj dema ku em behsa peymana 29 Çileyê dikin, daxwaza fermîkirina zimanê kurdî, daxwaza xwendina bi zimanê kurdî, daxwaza mafê seqafî yê çandî, yê kulturî yê ku yê kurdan li Rojavayê Kurdistanê, daxwaza hemwelatîbûna kurdan di nava Sûriyeyê de. Ev wê di hemî di kû derê de were rawekirin şer'iyetê bidêne di hundirê berlemanê yê Sûrî de. Îro roj dema ku rêjeya Kurdan di nava Sûriyeyê de heger hikûmeta demkî dixwaze Kurdan di tenê di cezîrê de bihesirîne. û ew Kurdên din yên li nava Sûriyeyê paşguh bike rola wan îro roj vê sîstemê dide xuyanîkirin ku tenê çar kursiyên Kurdan li Cizîrê bin û du li Kobanê bin û sisê li Efrînê bin. Ev yek çi dide xuyanîkirin ku rêjeya Kurdan tenê di van herêmên Kurdî de hene û paşguh dike ku di wê çaxa kembera Erebî de Kurd ji vê derê rakirin birin hundirê Sûriyeyê. Niha îro roj Kurd li Hema hene, Kurd li Şamê hene, Kurd li hundirê Sûriyeyê de hene. Bêtirî xwe û bi rêjeyekê gelekî mezin jî. Îro çima hebûna Kurdan li hundirê Sûriyeyê tê paşguhkirin û tenê Kurdan di hundirê herêmên Kurdî de dihesirîn di Cizîr, Kobanê û Efrîn de. Ev yek ji siyaseta ye ku ew biryarên ku di peymana 29 Çileyê de hatine erêkirin û xwestin ku bi riya eskerî wan wê peymanê jî xerab bikin an jî wan daxwazên ku di wê peymanê de hatine nivîsandin desteser bikin û berovajî vê bikin bi hêza eskerî nikarîbûn. Îro roj çi dikin? Bi riya siyasetên xwe yên xapandinê bi tayînkirina çar kursiyan ji bo Kurdan û tayînkirina çar kursiyan ji bo Ereban ji bo ku bêjin wele Cê heta bi cezîra Kurdî jî yê ku herêmên Kurdî jî ne tenê Kurd tê de. Doh min li rojnamevanê wan guhdar dikir, dibêjin rêjeya Kurdan di nava Qamişlo, di nava Amûdê, di nava bajarên Kurdî de ne sed ji sedî ye û ne 80 ji sedî ye jî. Heta di hin alîna de behsê dikin dibêjin 60 ji sedî Ereb in, 40 ji sedî Kurd in. Ev bi taybet dixwazin bi riya van hilbijartinan rewa bikin. Û îro roj dixwazin bi çi rewa bikin? Bi hebûna kursiyên Kurdan di nava parlemanê de dixwazin rewa bikin. Dema ku Kurd sibe dew bikin, behsê bikin, daxwaza mafê xwe bikin, daxwaza çanda xwe bikin, daxwaza zimanê xwe bikin, wê di riya van kesan re, di riya siyasetên xapandinê re wê bêjin rêjeya Kurdan li Cizîrê yan jî li herêmên Kurdî tenê em bêjin 60 ji sediyê yan 50 ji sediyê bi vê yekê dixwazin siyasetên înkarkirinê û dixwazin hîzama erebî ya ku di salên şestî de li ser Kurda hat ferzkirin carekê din hîn bi awayekî xurtir ferz bikin. Ya dinê jî ji xala dinê jî ku ez dixwazim bêjim îro ro bi dayîna hin çend kursiyan di nava parlemanê de û bi dayîna çend kursiyan mansiban di nava hikûmeta demkî ya Sûriyeyê de dixwazin hin partiyên Kurdî ji hev bixînin. Dixwazin bi riya wan partiyên yê ku Di nava 14 15 salên tekoşîn û berxwedanê ku Rojavayê Kurdistanê dihat kirin ew partiyana bi dû çend kursiyan ketibûn, bi dû çend qurûşan ketibûn, dixwaze di riya wan re carekê din bi van kursiyan wan bikişîne û bi riya wan jî Kurda carekê dêtir bixapîne. Ji ber vê yekê îro roj mamoste jî behsê kir, îro roj teyînkirin ji aliyê hikûmetê ve tên kirin û şêweyê vê teyînkirinê jî. Kesên ku hatine teyînkirin nêzîkî hikûmeta Şamê ya demkî ne. Kesên ku hatine teyînkirin îro roj bi taybet beriya çend rojan li Şedadê bûn. Bi hikûmetê re rûniştin, bi hikûmetê re li hevdû kirin li ser hesabê ku yekî Komîteya Şandeya Kurdî ya ku di 26ê Nîsanê de hat avakirin li ser hesabê ji hevxistina wê komîteyê îro roj çar kursî, pênc kursî dane van kesan heta ku bikaribin yekîtiya Kurdî ji hevdû bixînin û li ser hesabê van kesan êdî bi çarenûsa Kurdan bilîsin li vê derê. Birêz Silêman, yanî Te behsa mijara entegrasyonê kir. Gereke hikûmeta Şamê ya demkî bi çavê mijara entegrasyonê nerîba û heger bi ra xwedîderketina wê rêkeftina 29 ê Çileyê kiriba, ev gav nedavêt. Yanî mesela çar kursiyan tenê bide Kurdan û êdî rêjeya Kurdan ji wilo bêhtir e. Tevî wilo hilbijartin îro em bêjin li Hesekê, li Qamişlo çêbûn. Hin kesayetên Kurda jî di wê de hazir bûn. Di hem di komîtê de heger li wê derê yanî hin kesayetin xwedî em nêzîkî rêxistinê ne di Rojava de kar û xebat kirin. Wan kesa li wê derê çi dikir birêz Silêman? Taybet ji bo nêzîkatiyê rejîmê yanî niha heta weke niha jî tevî ku îndîmac heye tevî ku îtifaqekî giştî heye. Lê em dibînin ku heta niha jî wekî Şedadê ji bo xwe xiste navand. Heta niha jî nêzîkatiyê wan nake ji bo parêzgeha Hesekê bi taybet nêzîkatiyên cuda ne bi zanebûn têne meşandin. Û nêzîkatiya wan nake ne ku werin ew nake wilo endîmacekî wekasî ku niha em dibêjin em ê tifaq bikin û em ê lev bikin û her tişt jî wê her kes razî be. Ji bo wê na yanî ji bo hilbijartina jî wekî. pêvajoya îndîmac ya tifaqê ya ku tê meşandin ji ber gelek tişt ku têne kirin ne dilê me ye belkî her kes jî vê nakê zanê û ne dilê wa ye jî. Yanî em karin bêjin munefeseyekî û siyasetekî kûr û giran îhtîmalat hemû vekirî ne ji bo vê qonaxê. Ji bo wê na ji bo xatirê nêzîkatiya wan a ji bo Kurdan jî ji bo parêzgehê bi vî şeklî dide nîşandan. Yanî ez bawer dikim komîteyên me yên îndîmacê ku tifaq kirine ser mistewa Hêzên Sûriya Demokratîk yên Rêveberiya Xweser yanî heta astekî dixwazin vê pêvajoyê bi şêwazekî erênî yan jî hevbeş bidine meşandin. Ji bo wê nake hinek kesên ku we nîşan kir diyar dibin, têne xuyakirin. Ew nake jî heta astekî ne ser partiyê siyasî ve ne. Yanî ne bi biryarekî siyasî di navayê de cih xwe digirin. Bi qasî ku dixwazin ku vê pêvajoyê bi astekî îtîfaqê gorî îtîfaqa 29ê çile were meşandin. Ji bo wê na hinek têne diyarkirin. Lê Di giştî de Kurd wekî hêzê siyasî taybetê nava rêveberiya xweser de, taybetê me wekî PYD em li beramberî vê siyasetê heta dawî em radiwestin û em qebûl nakin. Û me bi fermî jî ev nakê gotiye. Û ji bo xatirê ez bêhtir tekîd bikim ser vê nuqteyê. Heger bi vê siyasetê û bi vê aqilî ê ku niha desthilata demkî ya Şamê dê meşandin, ku nîvê perleman jî Kurd bin û hemû perleman jî Kurd bê wê xizmeta siyasetê wan nake. Yani gerek em di va siyasetê ku li ser Kurda hatî meşandin de em şiyar bin. Yani berî niha li Tirkiyeyê, li Iraqê, li li Rojhilatê Kurdistanê û heta astekî li Sûriye Yani dewletên ku birêve dibirin Kurd xistine serokwezîr, hinek carna xistine serokkomar lê xizmeta Kurdayetiyê nekir. Xizmeta çareserkirina doza Kurd nekir. Ê ji bo vê nake xeteriya vê vê nêzîkatiya siyasî ya ku niha di çarçova îtîfaqê de derdikeve pêş. Mirov dibîne. Yanî bi vî şêwazî çiqasî nisbeta yanî nêzîkatiya wan a ke ya nisbeta kêm de dê nîşandan ku çi di bin perdeya aqlê wa de heye ku dixwazin sibe di teşrîa parlemanê de li beramberî Kurda bidina meşandin. Ev na mijarekî gelekî muhim e ku em. Di eynî xetê de mamoste bibore zextik li ser qesedê û rêveberiya xweser heye bi hin dosyayan wek dosya dîlgirtiyan yanî tê gotin. Dibe ku dîlgirtiyan di nav destê xwe dihêle. Li gorî agahiyan gereke sibe grûpa grûpên dawî yanî kesên gereke di zindanê di hikûmeta Şamê ya demkî de nemînin. Niha agahîn belav dibe dibêjin grûpeke wê bê belavkirin lê hin wê di nav destê hikûmeta Şamê ya demkî dibe. Di vê siyasetê jî dilîze. Bêguman min got yanî siyaset û pêvajoya întîmacê ya ku entegrasyonê bi hevdu ve girêdayî ye. Û mixatirê wê nake hene. Gelek aliyê wê emnî hene, yê eskerî hene, yê aborî hene, ser mabera hene û me dît yanî pêvajoya derbasbûyî de vî şeklî bû. Niha jî aliyê wê siyasî derkete pêş, yê perlemanî, teşrîî, qanûnî derkete pêş. Ji bo wê nake xeteriya wê nake gelekî heye di vê qonaxê de û dewletên ku li ser Kurda siyasetê dikin û taybet ez dibêjim dewleta Tirka ya ku parekî gelekî bilind di tewcîhat û rêvebirina pêvajoyê de dileyzê, tu muşkilayê nake bi kesekî Kurdî belengaz re tune ye ku wî nake bibê heta bixê serokê perleman jî tu muşkilayê nake tune ye. Ji ber biryarê derdikevin ne gorî hebûn û çarenûs û doza Kurda ye ya ku ew nake gereke bi fermî û qanûnî bibe. Ji wê wê yanî heger niha em bêjin ev perleman çêbû ev kesê ha taban niha qonaxa siyasî ya ku desthilata demkî dixwaze bide meşandin dixwaze yanî gavê xwe qanûnî ew xwe xwe şer'î bike ji ber ew xwe hêne şer'î ye. Yanî desthilata Colanî ya ya şer'e niha hîn heta mersûmê 13 ê ku ji bo xatirê Kurda daye pê daye derxistin ew jî ne nayê qebûlkirin ne di asta ku tê xwestin de ye. Bala xwe bidinê de hemû tiştî yanî nîvçeyî dike. Kêm Bihnekê kêm dihêlê dixwaze hinekî hewayekî çêbike. Lê tu werî rastiya siyasetê ya ku heger Fermî tiştekî fermî tune ye. Tu dixwaze pirsgirêkên wiha giran ku ji bo wê nakê bi dehhezara hene ku xwîna xwe birjênin. Tu nayê çareser nake. Taban di welatê Ereba de, di gelek welatê dinyayê de dema ku krîzên wiha derketine pêş bi biryarên destûrî hatine çareser kir. Yanî meselan pirsgirêka Amazîga li Mexrib, pirsgirêka hêzên siyasî û jiyana siyasî li Urdunê, li Iraqê, li gelek welatê dinyayê ev ê erebî min mînak dan. Yanî dema ku hatin destûrê, destûrê de jî xalên resmî ê ku pirsgirêkên wana kê yên siyasî didê çareserkirin, nîşan kirin û ewna derbas kirin. Lê mixabin ev desthilata demkî ya ku niha li Şamê heye bi van nêzîkatiya yanî piştî ku perleman jî sibe rûnê taban ew dixwaze xwe bi perlemanê nû bide nîşandan wela ez dewletek im va min bijartin çêkirina û va ez perlemanê min heye ev perleman jî wê wê çi bikê wê destûrê wê komîta destûrê derxê wê wê teşrîata û qewanîna derxê ev na bi rastî dide nîşandan ku xeteriyekî mezin ser Kurda heye. Yani ev çar Kurdê hanakî wê di nava wê perlemanî de wê çi bikine? Pêkhatiyên din jî hatin dûr yanî dûrxistin. Bêguman yanî. Kursiyê Durziya tune bûn yan Elewiya tune bûn yê Suryaniya tune bûn. Tu mam jî bi vê siyasetê hatine meşandin. Meş û pandiye. Yani heta niha ji xwe dirzî ne tê de ne. Lê wekî dîtir li Latqiyê jî heman siyaset dane meşandin. Gotin cîna de gotin wela ne gorî me dimeşê gelek belkî di hevdîtina de jî wilo carina dane nîşandan wela kesayetên ku der ne rast dibêjin. Yani ti pirsgirêkekî wilo li Helebê tune ye wekî pirsgirêka Kurda yan jî qebûlkirina ola Êzîdatiyê di destûra Sûriyeyê de. Ev na hemû jî nûnerê wan nake tune bin û heger ku aqilekî ku vê nake qebûl bike tune bê bêguman wê pirsgirêk di nava Sûriyeyê de her wê dewam bikin yani. Belê. Ehmed yanî îro gel bi rêxistin, bi hişmendiyeke azad û demokrasî û bi rûmet berê xwe neda sindoqan. Çiqasî mileteke rêxistin kiriye û êdî siyaset fêm kiriye. Ta got tenê niha em ser dîmena jî dibînin, tenê kesê ku tayînkirî bûn, çend merivê wan bûn jî û ser tiliyan tên jimartin. Yanî îrada gel tune bû ku here ser sindoqan. Ev hilbijartinên qaşo bi navê hilbijartinên meclisa gel çêbûn bêyî îradaya gel bûn. Heta hayê gel hayê piraniya gel yê bi taybet di parêzgeha Hesekê de jê tune bû jî ku hilbijartinên bi vî şêweyî hene. Ji ber vê yekê ya yekê ne bi îrada gel bû. Ya dinê jî heger bi îrada gel ba jî gel bi xwe neçû ser sindoqê. Ji ber ku Gel êdî ew siyasetên ku niha îro roj tên ferzkirin li ser wî nas kirine bê bi çi rengî pêr danûstandina bikin. Niha îro roj siyasetên ku di Rojhilata Navîn de bi taybet çêdibin evana hemû bi hevdu ve girê dayînin. Beriya demekê bû şandêrê Amerîkayê bo Sûriyeyê Tom Barak di nerînek an jî di hevdîtinekê xwe de dibêje ku êdî demokratîbûyîn li Rojhilata Navîn nabe. Ji ber vê gerekî sîstemek desthilatdarî ya hişk bikaribe sîstema Rojhilata Navîn birêve bibe. Piştî vê axaftina wî bi taybet ez bêjim niha ev hilbijartinên ku îro li Sûriyeyê çêbûn û rewşa ku îro di nava Tirkiyeyê de tê qewimandin ku êdî partî bi xwe bi xwe li dijî hevdu re radibin, akp û MHP li dijî CHP re dirabin û ew êdî tir dikin niha îro roj Li ser şaredariyên CHP'ê jî li ser saziyên ku CHP jî xwe tê digire dorpêçek ji aliyê akp û MHP yan jî desthilatê ve tê tê dayîn. Girêdayî îro roj parlamenterên Sûriyeyê ne ku îro roj dixwazin hem vîna gel, hem vîna partiyên siyasî, vîna yan jî îradeya kesayetên serbixwe yê ku îro roj xwedî nerîn in, xwedî fikir in di nava Rojhilata Navîn de dixwazin wan hemiya biçepisînin û îro roj sîstemeke desthilatdar, desthilatdariyeke hişk li ser Rojhilata Navîn ferz bikin. Niha îro roj li li Tirkiyeyê tenê hewl tê dayîn ji aliyê akp û MHP ve ku partiyek tenê, desthilatdariyek tenê li ser li ser Tirkiyeyê hakim be. Îro roj jî di vê dekê de li Sûriyeyê bi taybet piştî ku rûyê xwe li derve spî kir an jî hêzên Ewropî bi taybet ez dibêjim ev hêzên ku wekî zilhêz di nava Ewropayê de tên xuyanîkirin rûyê xwe rûyê wî li pêşiya cîhanê spî kirin. Îro roj. Zextê lê dikin ku xwe di nava hundirê Sûriyeyê jî bide qebûlkirin. Wekî mamosta jî got wê bi çi rengî xwe bide qebûlkirin, bi çi rengî wê xwe bide rawakirin bi riya ev hilbijartinan, bi riya avakirina parlamentoyekê, bi riya tayînkirina hin kesan ji nava pêkhateyan bi vî şêweyî çend kursiyan bi dest bixînin û êdî li pêş rûyê cîhanê bêje wele ez îro roj ez bûme xwedî dewletek demokratîk û hûn dibînin jî bê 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 bi çi rengî tên kirin. Niha îro roj dema ku em behsa hilbijartinan dikin. Ehsaiya dawî yan jî serjimêriya dawî ya ku di nava Sûriyeyê de çêbû wê çaxê serjimêrî çi qêse derket 24 milyon derketin. Ê îro dema ku em 24 milyon kes di nava Sûriyeyê dikin ku ew em bêjin hejmara Kurdan 5 milyon 6 milyon Kurd di nava Sûriyeyê de ne. Eger em li gorî wan kursiyên yên parlamentoyê herin. Diviya bi ku kêmanî kêmanî çel heta 45 42 kursî ji bo Kurdan werin tayîn kirin. Hejmara şerkesan, hejmara Ermenan, hejmara Suryaniyan, hejmara Êzidiyan yê ku di vê derkê de ew di temsîla wan li kû derkê ma. Ji ber vê jî îro roj bi riya van hilbijartinên sext de hikûmeta demkî a Sûriyeyê ku bi serkêşiya Colanî ew dike îro dixwaze rûyê xwe li pêşiya cîhanê spî bike bi ev siyasetên ê ku dide meşandin û ev siyasetanê ku îro dide meşandin wê sibe Sûriyeyê ber bi krîzekê mezin bibe. Her çendî ku ev ev avakirina parlamentoyê demkî be jî û ji bo ku bikaribe destûrekê saz bike, ji bo ku bikaribe qanûnan derxîne, ji bo ku bikaribe yasayên di pêşerojê de ji bo sîstema ya perwerdê be, hem ji bo sîstema rawakirina ziman be, ji bo sîstema rawakirina çandê be, ji bo sîstema rawakirina partiyan be, heta sîstema ruxsetkirina partiyan jî wê ji nava parlamentoyê derkeve. Ê îro roj dema ku ew pêk hate bi tevahî cihê xwe di nav dinekirin, ew partî cihê xwe di nav dinekirin. Heta niha zagona partiyan tune Ehmed. Heta niha zagona partiyan tune yê ku bikaribe sibe temsîla alîgirê xwe bike. Ê bi vî şêweyî de demokratîk bûyîn li ku ma? Bi vî şêweyî Sûriyeyê ber bi karîsetekê mezin ve dibe ku êdî jêvegera wê wê gelekî zehmet be. Belê. Birêz Silêman PYD Şamê bû. We çi nîqaş kir? We çi ji hev re got? We çi got? Şamê hikûmet ya demkî çi ji we re gotin? Tu soz dan we? Rast e me berî demekî kin em wekî şandeyekî li ser navê PYD em me serdana Şamê kir û hevdîtin jî li ser daxwaza me hat kirin bi rêveberiya siyasî ya hikûmeta demkî. Tevî ku got gotin di raya giştî de gotin wela ew nakê hel bûye û êdî nemaye lê xwe maye yanî. Ser daxwaza me ev hevdîtin çi bû weke tê naskirin berî wê demekî hatin cem me Qamişlo wa jî serdana me kir. Taybet ji bo van mijarê ku niha me nîqaş kirin me xwesta me wanakê bibînin û me helwestê xwe ji bo wanakê dane diyar kirin. Me got vî şêwazî nayê nabe yanî. Me hewl da ku berî ku hilbijartin çêbibin em Û behsa hilbijartina kir? Bêguman, bêguman. Yanî taybet me ji bo wê nakê jî hevdîtin xwestibûn. Wekî dî me behsa mijarên demcê û yê koçberan û yê girtiyan û mijarên ku îndîmacê giştî lê bi taybet ji bo vê mijara hilbijartinan ya perleman û beşdarbûn û mafê Kurda. Helwestê wa çi bû mamoste? Yanî bi rastî ewana kê pîlanê xwe deynane. Yanî berî niha na ez dixwazim vê nakê zelalî bêjim. Ne ew in bi şêwazekî fermî ku bi rê ve dibin. Gelek biryar hene ser wana ke têne fard kirin. Ewna nikarin va rêjeya bidina guhertin. Biryar ji Tirkiyê tê? Bêguman, bêguman gelek hêz hene û hêzên navdewletî hegemonîk jî hene. Yanî ji bo wê xatirê em em di vê de zelal ser wana kê taybet ji bo çareserkirina doza Kurdî ji wê xatirê ku pirsgirêka Kurd wekî pirsgirêkekî di nava Sûriyeyê de her tim bimêne û di Rojhilata Navîn de yanî mirov fêhm dike ku naxwazin heta niha jî çareseriyê pêş bixin. Lê bi rastî me bi zelalî got ku êdî pêwîst e ev mijar zelal bibin, em hewl bidin ku em hevdû re em çareser bikin, em bigihina encamekî. Yanî bi vî şeklî herê wê hîn krîz wê dewam bike. Yanî bi vî şeklî bû. Lê xîlafa me yê sereke jî çi ye ku ez ji bo temaşevanan bêjim. Yanî li seranserî Sûriyeyê li Kurd meyzandin çi ye? Ev e xîlafa me ne kesayetin tenê, ne şexsiyat e, ne meqadek tenê ye. Lê nêzîkatî ji bo xatirê hebûna Kurda di nava Sûriyeyê de bi giştî. Yanî ne tenê meselan Cezîrê. Cezîrê tenê jî gelekî ji me re Kurda bilind e. Yani heta Kurdên ku derve jî gerek e were hesab kirin. Û dîroka Kurda li vê derê heye. Ev mijar hemû gerek di ber çav. şehîd hebûn ji bo Sûriyeyê. Kurda tekoşîn tekoşînekî gelekî mezin daye meşandin ji bo xatirê avakirina Sûriyeyê. Nû berî niha herêmê Kurdî me rêve birine bi salê dirêj. Peymana me yê civakî heye, nêzîkatiyê me ji bo xatirê Sûriyeyê heye. Ev hemû ji bo me nirxên gelekî buha ne ku em tekoşîna siyasî ji bo yê nakê bidine meşandin. Ji bê bêguman em heta dawî jî em ê hewl didin ku em di wê çarçoveyê de gorî wan nirxa em tevbigerin. Lê ya ku dîsa jî me di wa hevdîtina de jî wilo me mulahaze kirî jî ku û belkî piştî wê nakê bi çend roja serdan û hevdîtinên ku bi hinek hêzê Kurdî re jî hate kirin. Bi rastî pêwîst e ku mirov wê jî nîşan nîşan bike û serê zelal bike ku ême heta dawî ji bo xatirê wekî wefdê Kurdî û me di hevdîtina de jî diyar kir ku ême em hatine niha me hevdîtin xwestiye lê heger tifaqek çêbibe heger Em em bigihêne encamekî bêguman wefdekî Kurdî heye ew wefdê Kurdî ew nûnerê Kurda ye ew nan jî ger ew e yê ku gereke pê re tifaq were çêkirin. Lê mixabin hêzên di nava konferansê Kurdî de derketin bi wan re tifaq kirin û ne tenê wilo îro Encama hilbijartinê ku wana îdia dikin ku wilo bi şefafiyet li ser tabloya jî derxistin û jimarê xwe zelal kirine û dide nîşandan ku yanî yekî ku ji aliyê desthilata demkî ve ya Şamê ve hatiye hilbijartin. Kurda jî mamoste. Bêguman yekî Kurd û yekî wana ke bi hev hema deng nêzîkî hevdû tênin evna nîşan dide ku hemû berê gotina em navê me ev in û yanî di vir de bi rastî şerxekî Berê niha di nav Ereba û Kurda de çêkirin. Yanî di êrîşa dawî ya ku li ser Rojavayê Kurdistanê de ya ku me tifaq kiribû û piştî wêna êrîş kirin we dît çawa ku di navara Kurd û Ereba de û heta niha jî şerxekî dîrokî dîsa çêbû ku xitabekî xirab ya Kurd û Ereba hate pêş derkete pêş û şer muhtemele derkeve navbera Kurd û Ereba de. Ewna qedandin niha hatin nav mala Kurdî de jî mixabin. Weke ku niha dide diyarkirin yanî evna jî yanî Yekîtiya Kurda hilweşand. Wa bi xwe jî da nîşanberî wê nakê. Gotin 26 Nîsanê xera bû. Bêguman û ne tenê wilo jî diyar dikir ku tifaqa wan nakê çawa bû. Me heta dawî jî me hewl da ku em ji bo xatirê merca yekî Kurdî, ji bo kongrekî niştîmanî Sûrî ku hemû Sûrî serê bitefqin yanî Berê niha Netewên Yekbûyî 22 54 wekî qonaxekî gelekî yanî gavên yê stratejî û esasî ji bo xatirê avakirina Sûriyeyê nû gerek werine dayîn bi riya merceiyata bi riya mecalisê nûnerên gela yanî tecrûba Iraqê li ber çavê me ye tecarûbê welatan li ber çavê me hene lê mixabin ya Sûrî yanî hema hatin û niha destê xwe danîne ser desthilatê Û ji va gava jî dixwazin xwe fermî bikin, xwe şer'î bikin ser hesabê gelê Sûrî. Niha partiyê siyasî wek te danî ziman pêvajoyeke hesas e, pêvajoyeke dîrokî ye. Yanî em nabêjin wela rêkeftin jî bi ser ketî yan bêjin entegrasyon jî de bi ser ketî. Ama ewqas hewldan têne kirin. Ji ber ku dema rêkeftin jî hate îmzekirin rê li ber şereke qirkirinê hate girtin. Yanî vêna de zelalbûnek heye ji xwe. Niha dibe ku biryarek biryar ji berlamana Sûriyê de derkeve û bê ser Rojava. Di vir de partiyên siyasî, gelên Rojavayê Kurdistanê di wê demê de gerek çi bikin? Niha desthilata demkî teamûlayê nake bi gelê Kurd re, bi hêzên siyasî re bû carayekî. Taybet ê me jî wek hêzên partiyên siyasî me jî hewl da ku Em bêjin nû piraniya hêzên siyasiye Kurd nûnertiya Kurd dikin jî konferansa Kurdî wefdekî Kurdî heye. Ewa jî fêm kiriye ku gelê Kurd gelekî rêxistin kiriye. Ji bo wê hatin nêzîkatiya wan kir. Mecbûr bûn. Yanî ez çima dixwazim vê bêjim ji ber dema ku gel rêxistin kirî bê, gel yekîtiya xwe çêbike, dema ku doza xwe bawer bê, têkoşîna xwe ya siyasî bide meşandin, bêguman wê desthilatên heyî Yan jî tewazinatê siyasî yê navdewletî wê kevine xizmeta vê dozê de. Ji bo wê nake bêguman ê me tekoşîna me ya siyasî ji bo xatirê avakirina Sûriyeyê nû hîn dewam e û wê astekî hîn bilindtir de bê. Belkî hinekî niha zehmetiyên demê hene ku ez bêjim çawa ji bo wê were fehmkirin guhertina ku di Rojavayê Kurdistanê de çêbû piştî êrîşa dawî ya li ser Dêrhafir û Reqa û Tabqayê gerek e em bi nazrekî erênî lê meyzênin. Yanî nazrekî îcabî lê meyzênin. Bi çavekî ku em çawa karibin di vê qonaxê de mafê gelê xwe biçespênin. Ji ber hîn yanî te dî hewayekî wilo çêkirine ku wela Kurd wê tune bibin û êrîşekî wilo kaf û yekûnê ser Kurda. Yanî na Kurd nawe. Şerê taybetekî mezin. Ev ne vî şêwaziyê ye. Wê bilakis yanî Kurda karî Yanî weke we kerem kir vê qonaxê de gavekî yan jî gavekî du gava paş de werin ji bo xatirê du gava sê gava pêş de werine. Yanî em vê hêviyê û vê baweriyê tev bigerin ji ber miletê me miletekî rêxistinkirî ye xwedî nirxekî gelekî giranbuha ye astekî me yê bilind ya rêvebiriyê heye bi dehezaran şehîdên me hene yanî kutleyekî cemahîrî gelekî mezin û her kes dibîne û her kes jî mecbûr e. Gorî vê rastiyê lê meyzênê. Belkî dema ku riya xwe bibînin qebûl nekin em em baş zanin û em dilê wa jî zanin. Yanî taybet ê ku dagirkerên Kurdistanê taybet hêzên em bêjin ê wekî Tirka wekî siyasetên giştî yê ku mudaxele dike hewldanê wê tinekirina û neqebûlkirina Kurda ye lê ez bawer dikim Kurd wê karibin di vê qonaxê de gavên hîn mezin. Hêviya me jî ew e. Zor spas ji bo te endamê Meclisa Giştî ya PYD'ê Birêz Silêman Ereb. Nîqaşeke pir xweş û zengîn bû. Gelekî spas. Kêfxweş bûn. Sax bî. Memnûn im spas. Her wiha hevalê me Ehmed Omer, edîtorê Rojava TV, spas ji bo te jî. Gelek spas. Belê bînerên me, spasîk ji bo we jî ku me temaşe kir. Bernameyeke taybet derbarî hilbijartinên îro ku li Sûriyeyê bi taybet Rojavayê Kurdistanên ku tenê tayînkirin bûn. Navê wan ne hilbijartin bûn, ji ber dûrî demokrasiyê bû, dûrî azadiyê bû. Îradeya gelan îro bi ser ket, dema ku berê xwe nedan sindoqên hikûmeta Şamê ya demkî ku qaşo bi navê demokrasiyê ban dike. Careke din zor spas we me temaşe kir. Bimînin di xêr û xweşiyê de.